Gelek car ey birayê misilman belkî waniye lalî me tiştekî meşhûr e yan pisyareke tête kirin waniye dibêjin herê vexwendina Quranê û hediyekirina Quranê digehîte mirî an nagehîte mirî. Ew ê me gotîn li nav vê xelekê de û xeleke pêşî wêj. Ew ê me gotî delîl pê hatî eve ne. Delîlê me pê hatî heke mirovî bi xwe sedeqe cariye bi xwe kirbît. Eve digehîte mirovî hindî ew sedeqe maye. Heke mirovî rabît biçê ilmek nîşa xelkî dabît, ilmekê şer'î, exlaqekê baş nîşa xelkî dabît, mirov mirîş hindî ev ilme û ev exlaqa maye xêr dê bo mirovî hên. Yan heke mirovî biçîkeke salih hebît dua bo mirovî biket eve digehîte mirovî xêr. Yan biçîkê mirovî sedeqê bo mirovî biket di xêr gehîte mirovî. Emma çu tiştê dî me delîl pê nehatiye ku tu bêjî wela nivêjê bo filan kesî bike. Bo dayika xwe bike dê nivêj gehîtê. Yan nivêjê bo babê xwe bike ew ê mirî dê gehîtê. Yan Quranê bo bixîne. Ber hindê Îmamê Şafiî rehmeta Xuda lê bît wehtê tefsîra vê ayetê diket we en leyse lil însani îlla ma sea. Bijît çu nagehîte mirovî xêr û ecir îlla ew ê te ew emel ew ê te bi xwe kirî. Yanîş êkê delîl pê hatbît ew ê te me gotîn. Yê gotî her wekî çitof guneh mirove gunehekê biket guneha wî nagehîte te. Her hûş ê xêrekê ji biket xêra wî nagehîte te. Îlla heke delîlek me pê hatbît. Yê dibêjît me nehatiye ji Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ka carekê wextê sehabekê wî mir bît, xizmekê wî mir bît, Quran serxwand bît. Yan gotî Quranê bo bixînin, yan Quranê hediye kene, yan sûret Yasîn bo bixînin, yan Fatihekê bidene ser ruha vî miriyey. Çi cara nehatiye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wextê sehabekê wî mir bû dibêjît Istexfiru li exîkum we selû lehu tethbîte. Da bişte wa sehaba evê ser qebrî, di biştê dua lê xweşbîna gunaha bû biraya xwe biken evê mirî û dua biken ke Rebbil Alemîn thebatê bide tê. Ber hindêş sehabêt wî kesê Quran bo miriya nexwandiye û hediye nekiriye miriya. Û Îmamê Şafiî dibêje lew kane xeyran lesebeqûna îleyhî. Bîst heke xêr tê de bû Quran xwandinê bo miriyê da pêxember ket sallallahu aleyhi we sellem da sehabêt wî ken razibîna Xwedê lê bît. Bîst madem wane kiriye bi zane xêr nagehî tê. Xwe pêxember me alimtir bû. Wî zanî ji mirî çi fayde digehîte mirî. Wî wehî bû tat. Ema pêxemberî nekiriye. Çi cara Quran nexwendiye bo miriya. Û negotiye ummetê ji Quranê bixînin bo miriya. Û sehabêt pêxemberî ji nekiriye. Û heke xêr tê de bû ew da ken. Madem wa nekirî ey biraya misilman bizane çi xêr tê de niye. Ber hindê çi xêr nagehîte te ey biraya misilman, ey xwişka misilman tu biçî Suret el-Fatiha bo miriyê xwe bixînî, Suret Yasîn bo miriyê xwe bixînî yan her ayeteka Quranê heke xêr bû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem da ket, sehabet pêxemberî da ket, madem wan nekiriye çi xêr nagehîte te, nedigehîte te çunkî tu bi xwe naxînî û nedigehîte miriyê te çunkî me çu delîl nîne ka bigehîte miriyê teş û niye û tu emelekî ji dikeyî ke Xwedê negotbît û pêxemberî nekirbî sallallahu aleyhi ve sellem û sehaba razibîna Xwedê lê bît nekirbît çi çik tê de niye ev emeleke yê muxalifet gel Quran û sunnetê û di roja qiyametê pisyara mirovî hête kirin Reb Alemîn dibêje te me got bi te dua bo miriyê xwe bike dua digehîye te bû dua bû nedikirin te bû bedil kir tu biçî Quranê bijî wela Quran digehî te mirî her kesekê bêjte te wela filan melay gotî wela filan alimî gote her kesekê bêjte te Madem pêxemberî nekiriye sallallahu aleyhi ve sellem û sehaba nekiriye û ya muxalifet gel emelê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û emelê sehaba neke ey biraya misilman çi xêr tê de niye belku hemû tişteke Xwedê negotbîte me û pêxemberî negotbî sallallahu aleyhi ve sellem û îbadet nebît nabît em bikeyn hemû çîte nav derkê bîd'ê de û hemû dalalete û hemû sebebe ka mirov pê bête edabdan.